Belê temaşevanên hêja ji bo zanîna rewşê li Rojavayê Kurdistanê çi li bajarê Hesekê be yan jî Qamişlo Dêrikê be bila ez zanyariyên herî nû derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê ji hevkarên xwe nûçegihanê Arkê wergirim. Ez ê ji bajarê Qamişlo li gel nûçegihanê me Sebrî Fexrî dest pê bikim. Sebrî hevdema te baş be. Em ê ji mijara rawestandina karê nanxaneyên taybet bi nanê siyahî dest pê bikin. Îro hejmarek xwedanên nanxaneyên taybet Bi nanê siyahî karê xwe rawestandin. Eger çimer bêje sedema rawestandina karê wan çi ye? Ji ber çi karê xwe rawestandin? Dem baş. Îro çend roj in ku ev nanxane ê nanê siyahî karê xwe rawestandine li bajarê Qamişlo û li hin bajarên dî jî li gor agahiyên ku gihiştine dest me û sedema vê rawestandinê ew dibêjin ku 200 lîre gelekî hindik e ji bo ew Ripak nan ku ew difiroşin, dibêjin gelek bihabûn çêbûye, heqdestê ê karmendê ku li firnê wan kar dikin dibêje li gor bihabûna dolar dibêje em ti sûdê ji firotina vî nanî nakin, em alavên me gelekî tişt biha bûne, ev Kesên ku li wir kar dikin ê otomobîlê ku belav dikin li dikana. Ew bi giştî dibêjin ku 200 lîre gelekî hindik e û em kar dikin bê ku em ti beramberek ji vê karê xwe tiştek ji me re bimîne. Li hember bilindbûna dolarê Amerîkî êdî pêdawîstiyên jiyanê yên rojane, kel û pel bin, cil û berg bin li gel xwe bilind kiriye. Nirxê wan jî zêde bûye. Em bêjin kel û pelên ku di bazaran de bêhtir daxwaz li ser heye û kêm e, çi ne ew kel û pel e Sebrî? Wekû hûn zanin ber cejnê bêtir cil û berg in, sol in, ev tiştê ku ji xelkê re bêtir pêwîst in cejnê di ji xwe re dikirin, ji zarokên xwe re, ji malbata xwe re. Ev ê sereke ev in, bêtir cil û berg in, ew jî li gor bazarê gelekî gelekî biha bûne. Ew sedem jî dibêjin bihabûna dolar e. Tevlî ku îro dolar daketî jî ji par rojê borî berî du roj sê roja gihiştibû zêdî 1800 lîreyê lê îro dora 1600 lîreyê jî lê her ku ew dadikevê jî an bilind bibe dikandar yan bazirgan ew nirxên tiştê xwe erzan nakin dibêjin me jî bi bihabûn kiriye yan jî me zû de kiriye. Herî welatî ew baca vî tiştî didin û xelk hejar in yanî her malbatekê ku cil û berg û pêwistiyên zarokê xwe ji bo cejnê bikirin wê gelekî ser wana giran be. Her wiha tiştên din jî ji bo xelkê ê pêwîst ê ku piştî cejnê Remezanê şekir in, tiştên xwarin in ew jî gelekî biha ne. Gelek malbat hene dibêjin em belkî em îsal nikaribin şekirê xwe yî cejnê bikirin ji ber ku gelekî ew jî biha bûne li gor salên borî. Baş gor tu dibêje tevî daketina nirxê dolarê Amerîkî lê hîn jî nirxê kel û pelan wek xwe maye, giran maye. Baş xelk di vê derbarê de çi dibêjin? Em bêjin wek ku niha te jî te ameje kir niha xelk amadekariyên cejna Remezana pîroz dikin. Tevgera bazaran çawa ye? Xelk heta çi radeyekê berê xwe didin bazaran? Xelk neçar in ku berê xwe didin bazara cejnê, zarokê xwe re, ji mala xwe re pêwistiyên ku giring bin ji warê gelekî divê bikirin. Lê her wiha ew jî diçin bazarên hinek bazarên ji hineka erzantir hene yan tu bêje nirxê li wan bazarên hinekî ji yê dîn kêmtir in. Me neçar dibin ku tiştên erzan bikirin yan ê markenê ne baş bikirin ji bo ku karibin pêdiviyên xwe dabîn bikin. Ev jî bandorek xerab li ser rewşa xelkê bi rastî dide diyarkirin. Belê, gelek spas ji bo nûçegihanê me Sebrî Fexrî ji bajarê Qamişlo li gel me bû. Niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Hesekê li gel nûçegihanê me Dara Ebdo. Li wê derê jî em bizanibin xelk heta çi radeyekê xwe amade dikin ji bo cejna Remezana pîroz. Her wiha nirxê dolarê Amerîkî îro bi çi qasî ye. Dara tê me cem te hevdema te baş be. Bila em ji nirxê dolarê Amerîkî dest pê bikin. Îro nirxê yek dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî bi çi qasî bû? Gote. Bi rastî dikarim bêjim ji doh de yanî lêreya Sûrî piçkî bilind bû, dolar dadiket. Yanî dikarim bêjim doh giya 700, 725 kirîn û firotin. Vê sibehê li bajarê Hesekê ji xwe hemû bajara jî rastî dîsa yanî em dikarin bêjin daketinek baş daket yanî Gihaşt heya. 1590 lê yanî di vê dema anha de bi weke me neşra dest pê kirî bi rastî dîsa jî dolar xwe bilind kir. Yanî anha se'ra herî dawî 1685 bû. Yanî em dikarin bêjin yanî dîsa 85 Dîsa 95 were me dîsa hate ser. Lê gelo evaya dîsa wê dîsa ev bihabû berdewam bike ya wê dîsa dakeve ew jî ne diyar e. Wekî din em bi belê. Deran bên ser amadekariyên xelkê. Xelk niha Neçar dibin wek ku niha nûçeganê me Sebrî got ji ber cejna Remezana pîroz êdî xelk berê xwe didin bazaran da ku cil û bergan ji zarokên xwe bikirin. Nirxê kel û pelan îro bêjin li bazara Hesekê bi çiqasî bû tevî wek ku niha te got nirxê dolar piçekî daketiye. Kel û pel jî li gel xwe daxistiye yan wek xwe maye xelk heta çi radeyekê tevgerê dikin bêjin tevgera bazarê bi giştî çawa ye li bazara li bazara bajarê Hesekê? Belê. Bi rastî yanî ev cil û bergê nih bêhtirîn li nirxê dolar dinerim. Ji xwe ew jî bihabûnek gelkî heye. Yanî dikarim bêjim Yanî kirîna a cil û bergan gelekî kêm in. Lê yanî wextê li gor malên belengaz, malên perîşan rastî ew jî ji bo wan jî yanî bazirgan hene wek sûkên ew bazirganên ev ê her înyekê li taxekê ew sûkên gelêrî hene. Bêhtirîn cil û bergên bala ev ê ku berê ji Ewropa tên ewana jî bi rastî yanî wek îro sûka pênşemê li bajarê li taxa Ezîziyê vekirîbû yanî min bala xwe dayê bêhtirîn ew cil û bergê hê bala xelk ji xwe re dikirî yanî ew cilê hanê karin xwe pê biqedînin ku wê nirxê wê heger ji xwe re 500 wereqî ya bi hezar wereqî wê bikirin lê ku herê li novetê bikirê li nuh bikirê wê nirxê wê ne kemî 15 hezaran. Yanî vî nirxî bi vî hawayî xelk wê karibin xwe biqedînin. Belê. Baş e, em ê bên ser kêşeya avê, ser kêşeya elektrîkê. Beriya demekê kêşeyek elektrîkê hebû. Eger tu me behsa rewşa avê bike, rewşa elektrîkê bike, bi taybetî ku niha pileyên germê gelekî bilind bûye, zêde bûye. Çend demijmêran av heye, çend demijmêran elektrîk heye, ger tu me di vê derbarê de jî behsa wê bike. Bi rastî yanî ana kêşeya herî mezin ne elektrîk e li bajarê Hesekê bêhtir av e. Di demekê de demê berê de berî yanî êrîşê li ser serê kanê bi rastî gelkî baş bû yanî her sê roja belav dibû li ser taxên bajar. Piştî wê yanî bû çar roj lê anha dikarim bêjim va evûyê pênc roj Yanî hîna av nehatî ne nehatî bilavkirin li ser taxa. Pirsgirêk ew e yanî getên roja yanî ew xizanê wan jî wê bala bibin. Ji himberî wê xelk îca wê ji ber xizanê din bînin ku dagirin heyî ku demê bê yanî têke havîn gelkî germ bibî yanî herê şeş roja şeş roj gelek in ji xelkê re ku ku av were yanî Dikarim bêjim pirsgirêk ana bêhtirîn av e. Hîna xelkê dest bi mukeyîfê avê nekiriye yanî ew mukeyîfê avê dikarim bêjim rojê bermîlek av wê here wekî din şûştina havînê bêhtirî ji zivistanê yanî pêwîstiya xelkê ji avê gelekî heye havînê. Her wiha yanî metirsî jî heye yanî yekcarna ev grûpên çekdar yên ser Tirkiyê ve ew jî yekcarna heta Elûkê digirin li ser bajarê Hesekê. Belê. Belê gelek spas ji bo nûçekanê me Dara Ebdo ji Hesekê tu li gel me bû zor spas li ser zanyariyên ku te dane me. Ji Hesekê diçim Dêrikê li gel nûçekanê me Ehmed Sofî ji bo ku em bizanibin rewş li bajarê Dêrikê û derûberên Dêrikê çawa ye, amadekariyên xelkê. Ehmed tê me cem te hevdema te baş be berî ku em behsa amadekariyên xelkê bikin ji bo cejna Remezanê. Ez ê vegerim mijara rawestandina karê nanxaneyên taybet bi nanê siyahî. Wek ku niha nûçekanê me Sebrî got ku ne bi tenê Karê nanxaneyên taybet yên bi nanê siyahî li bajarê Qamişlo hatiye rawestandin lê li hin bajarên din jî. Bajarê Dêrikê jî li xwe girtiye ya na? Rewşa nan çawa ye? Belê dem baş. Bi rastî li bajarê Dêrikê hê ew girêv dest pê nekiriye. Girêva xwediyê firna ya. Yê ku nan çêdikin îro jî karê wa berdewam bû. Lê xuya ye vê vê girê idraba hanê vê girêva heya xwed xwedayên firna xwedanên firna heger berdewam be bi vî vî rengê hanê wek li Qamişlo rû dayî ji ber xuya ye rêveberiyê yê ser wa ferd kiriye ku ard ew bidine wa. Wekû tê zanîn jî nirxê mazotê yê ku firne bi kar tînin kêmtir e ji yê dîtir. Xuya ye heger bi vî bi vî rengê henê be ne dûre yê Dêrikê wan jî ew jî tevlî vê girêva henê bin vê idraba ku dayê xuyakirin. Bi rastî yanî di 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 alî hene di vî aliyê vî aliyê ku niha em dibêjin çi çi firne bin û her wiha Sûka qesaba jî ye. Ev her du di bin çavdêriyê de ne, ji ber wê nikarin nirxê nan yan taybet goştê pez giran bikin û ji ber wê yekê gor xwediyê firna û gor qesab jî dibêjin dixustirin di karê xwe de. Yanî xwediyê firna dibêje em firotina nan de dixustirin. Her wiha ev firoşgehê xwe yên goştê pez difiroşin. Ew jî dibêje em dixwînin gor bihayê ku dikirin û difiroşin. Belê, rewşa bajarê Dêrikê beriya cejna Remezana pîroz çawa ye Ehmed? Eger çi mer behsa rewşa bajarê Dêrikê tevgera xelkê bike. Bi rastî yanî cejn xuya ye Bi wekû nav nav tê yanî gelek caran cejn xweşiyê wê hene lê cejna îsal ya ku tê wekû nav tê ew bi zava zêde ez bêjim tune ye heye li bajarê Dêrikê çûnûhatin Kirîfirotin dibê lê di astekî nimz de dibê. Yanî pêdiviyên sereke sereke xelk dixwazin vê cejnê ji xwe re peyda bikirin. Ji ber giranbûna dolar îro wekû hatî zanîn yanî dolar hinekî dabezî ket dolar lê dîsa bilind bû. Ew nimzbûn û bilindbûn Berûvajî li sûkê divegere. Yanî dema ku niha te yek bixwaze pêdivîk sereke ji xwe re bikirê, gelek ji wan firoşgeha tê herî qotîkek helaw bikirî, qotîkek tehîn bikirî, yanî nirx jê re tune ye. Yê li alî hesba xwe bidê meyzê ka bi dolar çawa çêbû çi yê yanî navbera deh deqa û deh deqa de Te herî eynî tiştê bikirî, tê meyzênî nimzbûn û bilindbûn nirxê wê nirxê wê ew tişta tu dixwazî bikirî tu meyzênî yan nimz bûye bêhtir bilind dibe yan. Belê gelek spas ji bo nûçegihanê me Ehmed Sofî ji Dêrikê tu li gel me bû zor spas li ser zanyariyên te.